Şehîd nirxên herî pîroz yên civakê ne. Tekoşîn kirin ji bona projeya netewa demokrat bi ser bikeve. Her şehîdek dibistanek e û dîrok nivîsandin bi xwîna xwe. Şerê wan şerê ji bona mirovahiyê ye, ji bona azadiyê ye. Dema we xweş be guhdar û temaşevanên Radya Dirbêsiyê FM. Niha em bi we re ne bi xelekeke nû ji bernama Kaniyên Jiyanê. Xeleka me îro li ser jiyana şehîd Elî Emîn. Nasnameya şehadetê wiha ye. Jiyana Azad berhema vîna şehîdan e. Navê tevgerî Elî Emîn, navê dayikê Xezalê, navê bav Mehmûd. Cih û dîroka ji dayikbûnê Dirbêsiyê sala 1991 an. Cih û dîroka tevlîbûnê Nîsana sala 2017 an. Cih û dîroka şehadetê li Serê Kaniyê li Kesra 25 Hizêrana 2017 an. Şehîd ew in çirûskên destpêka şoreşa ne. Ew in yên ku şoreş bi rê birin. Şehîd xwediyên dilên pak û zelal in. Daxwaza wan rastî û heqîqet bû. Canê xwe fida kirin ji bo vê rastiyê pêk bînin. Ji bona em bêhtir nas bikin li ser jiyana Şehîd Elî, me berê xwe da malbata wî, ew ê ji me re behsa jiyana wî bikin. Ez razî me xwişka şehîd Elî me. Em şeş xwişk û şeş bira bûn. Elî yê me yê biçûk bû. Di malê de di destpêka hebûna wî çêbû û heta ku çû jî dilovaniya Xwedê. Pir pir baş bû û baqil bû bi hevalê xwe re bi bi ehlê taxê re tax giş bi serî wî sûn dixwarin. Rokê dilê kesî nehişt û zarokek Rokê zarok dihatin şer dikirin, rokê yek nehat ber dergê me ji cam re negot la îro lawkê we lawkê me xistiye. Ew gelkî gelkî heyata bixwesta feqîr bû û alîkariya ge yek bes te'dak lê bihataya karîbû rihê xwe di ber wî şexsî xistaya alîkarî pêr bikiraya. Xwendina xwe a yekemîn li vê de ew li Dirbêsiyê çêbû. Xwendina xwe em dibên îptîdayî û îdadî û senewî tev di li vir derbas kir. Derbasî piştî bekalorya sala ewil dernexist a di da derxist. Çû zaningeha a afogat a muhamiya hiqûq tev lê bû li zaningeha dewletê û pir yanî jêhatî bû bi ser diket sal bi sal. Piştî destpêka vê şoreşê dest pê kir. Hat rûnişt. Got ez ne mader im. Ez çawa ev xortê me û şehîd dikevin û em ê jî herin rûnên bixwînin em ê sibê şehadeta şehadê bistînin. Na, şehadet ji mir çêtir e ji şehada dewletê. Bi Xwedê hat li vê derê tevlî kar bû û gelkî yanî hevalî wî ê di kar de pir jê xweş bûn. Qomîtanî wî gelkî gelkî heta te bixwestaya jê hez dikire. Û bi Xwedê yanî rokê hevalek jê neêşiya. Wextê dimeşiya ehlê harê carna min rûniştî bûn. Hek jin ba, hek zilam ban, zarok ban. Digot heval Elî dimeşi mere dibê qey pêl erdê nake. Deng ji nigî wî nayê. Û pir ketûn bû yanî tiştê xwe nedigot. Nedigot em ji me ji van her şeş xwişka û birarê me nizanîbû Elî birayê me ye. Belayê me yê biçûk bû me digot kurê me yî. Me pir jê hez dikir yanî. Û bi Xwedê ca wek te got li cem camê ewa dihat wek zarokayê li pî cam rûnişta berî giş destê xwe dixist bêrîka wî. Wek zarokê gi çilo ji teşkîlê ji ca xwe bi xwe şêranî û tişt ji bêrîka ca xwe derdixist. Û bi Xwedê heta siba eydê bû, siba eyda a rojiyê bû. Telîfona wî şehadeta wî berî gişa ji mir hat. Ez xwişka wî em li malê bûn. Beriya nîro bû. Telîfonî min kirin ku Şehîd Elî Şehîd ne got şehîd ket, got wa goyra kirin meşfê. Heta em çûn serê kaniyê ew derxistin. Derxistin heta berî em bigên ser derxil ber hîmo berî serê kaniyê em pir yanî em a jê tesîra wî li me em pir yanî bine em şeş xwişk bûn em her şeş jî em dibên dext ana ji qehra wî re dext bi mer çêbû em giş nexweş ketin em yanî pir zehmet bû li ser me me mirin di nav xwe de nedî. Me mirina gidî a biçûkê bira me dî. Bi Xwedê bi vî şiklî şehîd ket. Wextê ku bi çûn bi merasîmê wî, merasîmê jêr çêbû yanî pir mezin bû. Û tevî vê jî em pir serbilind in bi şehadeta Elî. Ji ber ku van xortê nehatî û ku nereviyan berê xwe nedan welata wek xeyrê xwe ku em ê dîfaê di ber welatê xwe bikin. Û bi xwîna xwe axa welat av dan û em serbilind in û em gelkî kêfxweş in jî bi şehadeta wî û şehîd namirin û Elî jî namire û wê wer dilê me de bû dilê hazira te bide be. Ez hêvîn im jina Şehîd Elî me û keçika wî Sîliyayê piştî wî bi heşt meha çêbû. Xwest min got beraqa yanî gelekî baş bû gişa qala wî dikir. Baş bû baqil bû yanî ji ber wilo min got erê yanî gelekî baqil bû yanî gişa qala wî dikir başiyê. Û piştî ku hatim jî ji vê ciyê karê xwe derket ji ev ji me'berê derketibû wê çayê. Baş bû yanî gelekî baş bû feqîr bû yanî bi ehl jî bi harê jî yanî gelekî baqil bû. Kişa qala wî dikir başî. Na di me'berê de bû wextê giz hatim. Ê piştî gumrikê de bû. Piştî ez hatim yanî bi mehekê ja ket vî. Ez li mala bavê xwe bûm. Bi mir ştexilî got zê herim yanî zarokê birê xwe bînim ji. Min wilo li telîfonê nerî min got hela ez rajê me ez ê pêr biştexim. Ekîd ser me yê bes ez nizanim bê ka te dî kî. Min telîfon raştê birayê wî. Li min vegeran got tiştek çênebûye got heta ez bigihêm got ez ê ji te re lêxim ji bo tu pê re biştexilî. Ê min nas kir yanî reqema wî ye bes ne wî vegeran. Min nas kir yanî tiştek çêbûye. Şehîd ketibû wê çaxê. Navê min Mehmûd Osê ye. Ji xwe Şehîd Elî xweha wî li cem min e. Yanî xalê zarokê min e. Şehîd Elî di destpêka şoreşê de ji xwe wê dixwend û biçûkê bira bû jî, biçûkê malê bû. Bi rastî dihat hezkirin yanî me tev de me digot qey wek lawikekî me yê dihat cem xweyê xwe, cem birayê xwe, cem kîjan malê me jê hez dikir yanî bi rastî Şehîd Elî ew xortekî dihat hezkirin ji ber ku ez dikarim ji te re bibêjim yanî ne mucamele yanî dikar bibêje wek nimûnekê ji ew ciwanên ku wê di wê temenê û di wê emrê wî de. Şehîd Elî bi vî rengî bû yanî him di xwendina xwe de him di dema çû gumrikê dema çû erka xweparastin me hevalî wî didîtin me ew komîtanê wî didîtin yanî bi rastî bi hesreta wî bûn Şehîd Elî. Dema şoreş jî çêbû Şehîd Elî ji xwe hiqûq dixwend. Hiqûq dixwend got ku ez ê herim ez ê dixwazim karekî bikim tev li kar bibim. Destpêkê ku ez ê karekî çekdarî bikim. Ji ber ku biçûkê bira bû û kesek di malê de nemabû ew û birayê xwe Asim ê jê meztir nikarîbû bi ser wî giran bû bavê wî mezin bû zilamê mezin bû yextiyar bû dayika wî pîr bû mezin bû. Nikarîbû dûr û dûrî malê biketa. Ji ber vê yekê diriya min re çû gumrikê. Bes piştî wê çû erka xweparastin, min nedî çû erka xweparastin. Yanî ew dafiê wê dixwest ki karekî bike, dixwest karekî bike. Şehîd Elî bera dû ev xweşiya dinyayê neda û li ser xwe qebûl kir ki bimîne di hundirê welat de vê zehmet Tiyê bikişîne ji bo ku bi erka xwe re be. Wek ciwanekî, wek xortekî. Xwesteka wê dixwest ev şoreş bi ser keve, ev şoreş bi ser keve. Xwesteka wî bêtirî nêzîkî mirovantiyê be. Yanî ana di hevpeyvînê me de tê xuyakirin ino bêtir ev Şehîd Elî nêzîkî mirovantiya ye, însaniyeta ku li cem wî tu bawer bike li cem kêm însanan peyda dibû. Û ew dema dimeşiya li nav mezina, nav biçûka her kes bi hesreta wî bû ji ber ku dihat hezkirin. Ji ber çi exlaqê wî, terbiya wî bi rastî ev bû yanî. Wesfekî bidê me jî belkî ev wesfê hanê jî yanî li cem min mubalaxe tê tune bû jî wek milyaketekî bû yanî ev heval Şehîd Elî dihat hezkirin. Rastî diket dilê me re di ji dîtina ewilî ji peyvên ewilî gi te ew bidîta tê jê hez bikiraya. Yanî xisar bû şehadeta wî em wek malbat em li ser ne poşman in. Gerek em welat li ser piyê van milê van Xorta van qîza ava dibe lê kesên baş bi vî rengî em jî hewceyî wan kesan e yanî gerek bimînin ev kesanê hanê berdewam bikin di jiyanê de ji bo karî bi jiyanek baş ji bo vî miletî peyda bikin. Kesê wek Şehîd Elî bi rastî hirmeta min ji civatê re ji her kesî re yanî kêm peyda dibin yanî bi rastî Şehîd Elî bi vî rengî bû yanî. Ez Dilyar Osê me, Şehîd Elî ji xwe xalê min e. A me ji ber ku temen jî nêzîkî hev bû, a me wek hevaltiyê bû. Gelek bûyer, helwest yanî ji zarokatiyê de Qewimîn em bi hev re mezin bûn di taxekê de him em nêzîkî hev bûn jî û him me hevaltî jî dikir bi hev re. Yanî ji di qonaxa seretayî de wek em bêjin ew li pêşiya me bû lê em gîhan ser di milê xwendinê de. Dibistana me yî taxê hebû her esir em me berê xwe dida wê derê. Wek komcivînê me li wê derê bûn. Him. Di milê werzîşê de û di milê lîstika de û di milê her tiştî de. Li taxê pir bandora wî bandora wî erênî hebû. Çawa? Însanekî tim li aştiyê digeriya, mirovekî tim dûrî qal û qoy qîl û vî wilo go wo wî wilo go na dibû wek balyozekî balyozekî aştiyê di navbera va însana di va mirova de li taxê. Ji bo aliyê wî xwendinê bêtir em ê balê bikişînin ser. Yanî di taxek bi vî rengî de. Ji xwe delaliyê malê bû wek hat gotin piçûkê bira bû û xwişk û bira piçûkê wa her diya bû. Di nava va êş û azara de xwendina xwe jî dewam dikir. Xwendina xwe seretayî navîn amadeyî li Dirbêsiyê xelas kir. Berê xwe da zanîngehê. Wek parêzerekî. Yanî tu hişmendiya wî vegeriya, tu li gotinê wî guhdar bikira, li wek parêzerekî xwe didît. Him di jiyana xwe de, di pratîk de û him xwendina xwe ya ku berê xwe dayê ew materyal yan jî branç tim wek parêzerekî li ser heqî çû xwendina xwe sal bi sal serkeftî bû. Dihat semînerê xwe ji xwe mala me li kêleka bajêr e, riya me jê dibêjin Hîzam, cihê xwendina wî û gundê nêzîkî wê jî Tilêlûnê. Rêk ax hebû, tim xwendina wî cîgehê wî, wargehê wî xwendinê ku ew atmosfêra xwendinê çê bibe li cem wî tim li wê derê bû. Kî hevalê wî, xizmên wî, dostê wî lê nedigeriyan, rastrê berê xwe dida wir û wî li wê derê didîtin. Yanî semînerê xwe jî li wê derê dawî dikir. Çawa bû? Guftugo li cem wî pir bûn. Wê her semînerek, her mijarek, her xalek dikir wek guftugoyan. Niha ku îro di qada perwerdê de em gihiştine çi astî ku me gelek sîstemê nirxandinê jî guherîn hetanî ku em giyanê ku em semînerê xwe bikin guftugoyan, min wê çaxê ew tişt li cem xalê xwe Şehîd Elî didît. Hizrê wî mirovekî bêdengî li cem wî pir bû, li hizrê wî jî pêşketî bû, kûr bû. Pir rêzgirtin ji xwe biçûktir, ji xwe mestir, mirovekî mînak bû. Ji xwe ev şoreş bi ser me dihat û her kesî me berê xwe da şoreşê. Her kê ji aliyê xwe di. Wî bêtir karê leşgerî hilbijart. Di destpêkê de gumrik. Çû nava gumrikê ê arka xweparastin jî derket ku erkê her kesî berê xwe bide artêşa welat. Wî jî berê xwe dayê ji xwe ew û xalê min ê dîtir bi hev re bûn, xalê me Asim. Li wê derê em sibeha cejnê yê, cejna rojiyê yê, her kes bi kêf, bi xweşiyê. Li taxa me jî hîn ew îrsên berê hene, adat û teqalîdê berê çûn û hatin gelek e. Li cem me em civiyane lê me bûyerek, me tiştek bihîst nexweş. Dibê Xalo Elî tiştek pêr çêbûye, em nizanin çi ye. Demek kurd di ser de derbas bû telefon ji dayika mir hat. Got xwe hazir bik tiştekî wilo qewimiyê nizanin li ser bayê ecelê çû. Em jî nizanin hîna ev tişt nexuyayî. Pirs nîşanek di serê me diçêbû. Em hatin mala kalkê xwe tax giş civiya ka çi heye çi tune yê. Hetanî wî giyandin nêzî Qamişlo şehîd ket yanî jiyana xwe ji dest da bû şehîd. Li me ve geriya yanî bi rastî dema got mirovekî wilo dixesire bi rastî û wextê nêzîkî te bi rastî tiştekî hîsekî gelekî nexweş. Rast e em welatê me hewcedarî qurbaniyayî. Helbet welat bê qurbanî ava nabe. Lê mirovê êgo nêzîkî te tu dixwazî tim tu wî bibîni. Tim tu pê re dan û stendinê bike. Şêwra te pê re be. Dîsa cihê serbilindayiyê yî. Yanî ew rêça herî rast û durist, paqij. Yanî hizrên wî, xalên wî, ramanê wî li cem wî bîrewerî pir dihat ava yanî li pêş bû. Ji temenê xwe mestir bû. Tiştê digot. Yanî wextê tê tê pê re diket dan û stendina de rast e bêdengî li cem wî hebû lê hişê wî, hişmendiya wî fire bû wek ana me got. Bandorek pir mezin li ser herêmê bi xwe kir. Li ser vî gelê ku pêr jiyan dikir. Yanî tiştekî ne di bala mirova de bû. Ew roj borî dinya li me bû şev. Ji xwe ez helbestê dinivîsim, nizanim çawa çilo min helbest li ser wî çêkir eynê di şeva wê de bû sibe me darbesta wî danî ser serê xwe me berê xwe da ber kevirê li wê derê me helbest jî li wê derê xwend nizanim hestekî çawa bû hingî bi êş bû niha Yanî hûn dikarin di riya helbestê jî re guhdar bikin û vî hestî jî bibînin. Xalo Elî mirovekî hêja bû û di her tê bîra me rûgeşiyek tê ser riyê me taybet. Ji ber ti te'da wî li yek însanî tune bû, bi zaroka re zarok bû. Silav li teyarê. Silav li teyarê. Çima te bar kir ji vê biharê? Ji bo xweşiyê deynim parê yan hêsira bînim xwarê. Tebdûrbûna xwe Buhara rengîn tev zuha kir. Gul û çîçek tev jê bar kir. Te hêsirên xwînê li çavê min şiyar kir. Yarê kê ji te re gotî napirsim li halê te. De ka were li jiyana min binere. Ez bûme dînekî lawaz ji bo dengê te. Min xweş bîr kiriye, dilê min dike pirsa navê te. Ger tu dixwazî bin destê te bim, li min nayê bin destiya te. Em spasiya malbata Şehîd Elî Emîn dikin û spasiya mirovî wî dikin. Li vê derê em digihêjin dawiya xeleka xwe ji bernama Kaniyên Jiyanê. Hetanî xelekeke din hûn bimînin di nava xêr û xweşiyê de.